Niha gere tu vê gavê acîl herî pîrozbahaya rojbûneke ye. Lê belê ka ew organîzator çima narin? Ew li ku ne? Yaw ewa na organîzator niha me merivê me telefonê kir ew anîmator. Ê. Ji ber ku eva çend meh e em karekê nakin hemû çûyîne bi organîzasyoneke din re dixebitin. Yaw însan ev qas jî we nankor dibe tu xwe dikî. Nankor. Ê xêr evê destê te çi ne? Eva tu yê li xwe bikî eva yê Spiderman e. Ê. Tu yê li xwe bikî tu herî organîzasyonê. Ez ê bibim Spiderman. Herî. Wela ez fedî dikim ez wiya li xwe nakim. Yaw birê min tu çima li xwe nakî yaw? Ez fedî dikim tu çima li xwe nakî? Ya ez ê çawa li xwe dikim ez patron im. Yavrum ez jî patron im, ez nîv patron im. Yaw birê min, birê. Yaw zêde dirêj neke. Li te nayê. Yaw eva eva tenê ji xwe yek e li min nayê. Erê erê sê metre ye ji xwe bejn û bala wê li te nayê. Yaw ji xwe milekî min bi qafî qasî qafê te ye. Te tamam dirêj nekiro bal derin. Binê, yaw niha eva çend meh e me karekî nekiriye. Yaw heqê ceyranê bûye du qatî. Heqê kirê me nedaye. Ê tu jî zêde dirêj neke birê min. Yanî bi vê rêveçûnê wele em îflas bikin. Tamam va ez derim lo ez biceribînim ka li min tê na. Na na tu wê tebê we. Law ez birçî me jî law. Aha binê ew perê ku tu distînî jî nanekê du pîvaza bînî wê baş be temam. Nan û pîvaz? Erê welehî qura qura zikê me ji birçî. Em ber pez ne bê nan û pîvaz bixwin. Ez ê tu durima bistînim. Ya ew perê ku tu digirî têrî durîmekê didike. Hüseyin. Nanekê bîne ha. Ya nîv nanê bîne. Ama ulan.